Li ser dikeya Zanîngeha Rojava, Sîmav Sîno ku xwendekara Peymangeha Bilind a Ragihandinê ye, bi kelecaniyeke mezin projeya xwe ya derçûnê nîqaş dike. Tevî ku heta niha bawernameyên vê zanîngehê ji aliyê fermî ve nehatine naskirin, lê Sîmav û hevalên wê bi serbilindî li benda siberoja ronî ne. Gelkî bi kêfxweş in bi ku rojek îro wilo hat em bi zimanê xwe yê dayikê diaxivin û em projeyê xwe bi zimanê xwe diqedimînin û em bi hêvî ne ku di rojên pêş de jî şehadê me wek bê di dewleta Sûriyê de yan dewletê din de jî pêk werin û bi hêvî ne pêşerojek hîn xweştir bibe. Kelecan û şahiya derçûnê tenê di nava xwendekaran de namîne. Malbatên wan jî piştî salên dirêj ji qedexekirina ziman û nasnameyê, îro bi şanazî li berhemê ked û westiyana zarokên xwe dinêrin. Şorê me gelkî xweş e, zarokê me îsa keçika me texerucayê bû, em gelkî kêfxweş in, bi zimanê xwe yê dayikê diaxivin û elhemdulillah ala kulî hal em gihaştin vê merhelê. Û em gelkî kêfxweş in. Rojê rojê berê wexta em zimanê kurdî diaxivîn kum dixistin serê me me dibirin cihê. Ana elhemdulillah em kêfa xwe diştexilin. Ev hestên şahiyê bi pirsên li ser siberoja zanîngehê re tevî hev dibin. Berî çend rojan Wezîrê Xwendina Bilind ê Sûriyê serdaneke fermî bo Zanîngeha Rojava kir û bi rêveberiya zanîngehê re civiya. Tevî ku rêveberiyê nexwest li ser vê civînê biaxive û diyar kir ku gotûbêj berdewam in, mamosteyên zanîngehê tekez dikin ku divê keda van xwendekaran winda nebe. Ji aliyekî din ve çavkanî diyar dikin ku gotûbêj ji qonaxa naskirina bawernameyan derbas bûne û niha li ser forma siberoja zanîngehê têne kirin. Bi hezarê xwendekara hene derçûnê ji bawernameyê xwe bi zimanê kurdî girtine ka yanî ew ê wê çawa mesîrê wan be, wê çawa be. Ev jî hêviyek me heye ke wan ew bawernameyê wan ê Zanîngeha Rojava dayî wan ew jî bibe wek zanîngehê Sûrî bê bê bi nasname li Wizareta Xwendina Bilind a Sûrî. Di navbera dikên derçûnê û salonên gotûbêjan de xwendekarên mîna Sîmav xewnên xwe yên akademîk didomînin. Ew li benda wê rojê ne ku bawernameyên wan dergehên siberojê li ber wan vebin da ku keda salan di nava hewldanên nû yên diyalogê de bibe rastiyeke fermî. Emced Kurdo, Dengê Emerîka, Qamişlo.